Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Resûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 122. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve di sê derse me behsa qinyatkariyê, yanî ne çavbirçî be mirov, çavtêr be û himberî keda xelkê, himberî heq û hiqûqê xelkê mesafe be, yanî ne talibê ne taibê keda xelkê be û malê xelkê be û hiqûqê xelkê be û muqtesid be, yanî rêya navçiyê bigire li heyata xwe ya aborî de, li geçima xwe de û mesrefa mala xwe de rêya navçî bigire, ne zêde îsrafê bike û ne jî kundbîniyê bike. Û nebaşiya sualê yanî xazûkiyê, parsekiyê û bê mehtacî yanî ev tiştek yanî kirêt e ku bê mehtacî, mehtaciya zêde tine însan daxwaziyê bike û dîlencîtiyê bike ev tiştek kirêt e me behsa va mesela dikira. Em guhavî guhavî hedîsa 535 ê. Hedîsa 535 ê ka em binêrî Pêxemberê Xweda eleyhî selatu weselam ji me re çi dibêje? Dibêje, Ve an Thewbane qale qale Resûlullahî sallallahu eleyhî weseleme. Ji Thewban hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xweda eleyhî selatu weselam hûrî got, Men yekful Men yekful lî en la yes'elen nase şey'en ve etekeffelu lehu bil cenneti fequltu ena fekane la yes'elu eheden şey'en. Dibêje Pêxemberê Xwedê nav me de pirsî, ji me pirsî got, Men yekfulu lî en la yes'elen nase şey'en. Kî dibi kefîl, bi kefîl ji min re, yanî sûzê dide min ku ti tiştê ji kesê nexwaze, xwazûkiyê neke, daxwaziyê neke, ti tiştê destê xwe li ber kesê veneke, kî vê sûzê dide me, we etekeffelu lehu bil cenne, ez jî bibim kefîlê wî yê cinnetê, ez ê cinnetê ji wê re temîn bikim û qet'î bikim, yanî bikim garantî jê re cinnet, yanî bibim kefîlê wî yê cinnetê. Kî welî heye? Fequltu ene. Got min got ya Resûlê Xwedê eve ez. Ez wê sûzê didim te, ez ti tiştê ji ti kesê nexwazim û bêje tu jî ji min re be kefîlê cinneta me. Fekane la yes'elu eheden şey'en vêca Sewban vî sehabî hûrî sûz dayî Pêxemberê Xwedê piştî wê rojê û heta mirî û çoyî jî û jiyana Pêxember de jî piştî Pêxemberê Xwedê wefat jî kirî ti ca ti tişt ti tişt ji ti kesê naxwest ti tişt ji ti kesê naxwest yanî mehtaciya xwe erzî ti kesê nakir. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîhin ev hedîsa he Ebû Dawud neqil kiriye bi senedek sehîh. Yanî senedo zincîro senedê wê heye ew hemî sehîh e, saxlem e. Hedîsa 536 ê. Hedîsa 536 ê Ve an Ebî Bişrin Qebîsete bnîl Mexariq qale, Ji Ebû Bişr Qebîse kurê Mexariq hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje, Tehemmeltu humaleten feeteytu Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme Es'eluhu fîha. Bije me humaleyî bi xwe girtibî. Humale çi ye humale? Vêca berê erebo malîma qetl û qutîl nov wa de zehf bîn. Dewrê cahiliyê de jî hebî. Mixabin dewrê îslamê de jî yanî carna çêdibiya. Yekê diço yekê dikuşta mesela qetl dikir. Vêca em bijî ley tanîn. Ley tanîn. Însan diketa neqeba wa de ew ley tanîna, sulh û selaheta wa dikira. Vêca hina manî me xwîn, xwîna wî meqtûlê bi xwe digirtana. Xweyê qatil, eqrebayê xweyên meqtûl, eqrebayê meqtûl gotana, Tamam me qebîl e, he zelame me çû, bila zelame hewe neçe, em ji hevdu mêra nakujî, lê belê xwîna me bidin me. Xwîn, yanî bedela bedela kuştinê bidin me. Vêca insana bi xwe digirtana. Manî me xwîn giran e. Yanî bedelê xwînê giran e. Carna xwên qatilî nikarin ji bin va derkevin, bin de derkevin yanî cih bînin. Vêca insanên dijî eqrebayên wan, nasên wan hin bi xwe digirtin. Gotin ev qol me, ev qol me û deqeno bidine û sulh bidome, sulh dewam bike. Belê, vêca me humaleyî bi xwe girtbî. Fe'etê ez hatim cem Resûlê Xwedê, es'el vêca me humaleyî bi xwe girtibî, hin perên meqtûlî bi xwe girtibî, ji ber qatilî va me sulha wa kiribî. Vêca ez hatim cem Pêxemberê Xwedê, es'eluhu fîha me ji bo vê qasê hin alîkarî ji Pêxemberê Xwedê xwest. Min got ya Resûlê Xwedê ez deyndar im, deynê min giran e, meseleyê hûrî hat serê me, alîkariya min bike. Manî me Resûlê Xwedê reîsê dewleta Îslamê bî. Yanî dewleta Îslamê jî hêdî hêdî yanî çê bibî, bi cih bibî. Got min got alîkariya min bike. Feqale, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Eqim hetta te'tiyena es-sedaqetu fete'mur fene'mura leke biha. Eqîm vê dê bisekine, çend rojkê, heftîkê, 20 rojkê vê dê Medînê bisekine, heta te'tiyena sedeqetu, heta me me'mûrên sedeqê yanî yê zikatê, me'mûrên zikatê rêkirine, yê malê zikatê bînin, xurma, pazî, ko çi tiştê yê bînin, pera, fene'muru leke, fene'mura leke biha. Em ê hina ji bo Hinê ji wî malê Xwedê bidî te jî. Deqana tu deynê xwe deynê xwe bidî. Manî me ko zikot kê diçe li ayeta Quranê de ê hatine êjmartin. Înnema sedeqatu lil fuqeraî wel mesakîne webni sebîlî dewam dike şeş heşt sinfê insana hene zikot li wa diçin yek jî deyndar e. Ev deyndar e em ê emir bikî bila Em ê hinê bidî te û deynê te pişkê pî sive bibe. Thumma qale, piştî hingê Hûlîş min re got, Ya Qabîsatu, innel mes'elete la tehillu illa li ehedî thelâthetin. Daxwazî, xwazûkî, tiştkê mûşêkê bixwaze ne caiz e, helal, ne helal e, inciq ji bo ji sê qisme insana re helal e. Wey, ji wey din ne helal e. Yek, Raculun tehemmele humaleten, Yekê zelamekê wey te humaleyê bi xwe girtbe. Yanî bedelê xwînekê bi xwe girtbe, ketbe bin wî deynê de û ev yek. Ve hellet lehu'l mes'eletu heta yusîbeha. Heta deynê xwe xilas bike Xwazekî yanî daxwazî jê re helal e. Thumma yumsiku, piştîngê xwe ji vê vede. Êdî daxwaziyê neke, ji kesê tikî tiştê nexwaze, xwe jê vede, xilas. Ev yek. Wa raculun asabethu caihatun ijtahat malehu fehallet lehu'l mes'eletu heta yusiba qiwamen min eyşin. Wa raculun zelamek, mirovek, Asabethu caihatun, felaketek, afetek hat bi serê wî. Em bijî teyrûkê li erdê wî dabe, malê wî zaa kiribe, heywanê wî telef bibine, xaniyê wî xirab bibe, yanî afatek, musîbetek serê wî de hatbe, îştahet malehu, malê wî ji binî hûlê rakiribe, malê wî xilas kiribe. Fehellet lehu'l mes'eletu, xwazûkî, daxwazî, jê re helal e, heta yusîbe qiyamen min eyşin, heta heyata xwe ya aborî Bêxe ser rê, heta piçikê xwe bide hevûde, heta xwe bide hevûde, bikaribe aboriya xwe dewam bike, bidomîne. Ew jî hingê jê re xwazûkî caiz e. Ew qala sîdaden min eyşin yanî qiwamen ew sîdaden nerê rawî çiqa hesas tevgeriyê dike. Yanî got pêxemberê Xwedê em nizanin ne got qiwamen ne got sîdaden. Hal ev e mana her diko jî yek e. Yanî heta Jiyana xwe ya aborî bixe ser rê, sererast bike. Mana her du kelîma jî yek e lê belê rawî ewqa hesas tevgeriyê dike yanî wê jî îfade dike. Bije em nizanin ne hûlî bî ne hûlî bî kelîme ser wê jî sedkine. Ve raculun asabethu faqetun hatta yequle hatta yequle thalathetun min zewil hica min qewmihi leqed asabet fulanen faqetun fehellet lehu'l mes'eletu Ha, we raculun asabethu faqetun, yek jî feqîr bî. Feqîr bî yanî ne ku mesela ofatik serê wî de hat, feqîr bî, feqîr ket. Hetta yeqûle thelâthetun min zewîl hica. Min qewmihî ji heta ji qewmê wî ji ehlê qebîla wî eqrîbayên wî sisê xudan aqil sê mirovê aqilmend sê mirovê aqilmend bijî bo bo Xwedê ev zelame hev feqîr e û ev ji xwe re bigerî ne etab e yanî caiz e ew ji xwe re bigerî yanî sê însan mirovê şehdebîn e û bê qebîlkirin hûrî bêjin bêjin leqed esabet filanen faqetun bêje wela neyînik, feqîrîk ser filan kesê de hatiye, fehellet lehu'l mes'eletu, dîlencîtî û parsûkî û em bijî xwazûkî jê re caiz e, heta yusîbe qîwamen min eyşin, heta ew feqîriya wî, ew zarûrata wî ji halê rabe. Qîwamen ew qale sîdaden min eyşin, yanî ew jî dîsa rawî got ne got pêxemberê Xwedê got qîwamen ne got sîdaden. Li wê de teredûd kiriye, ferq nake mana wê yek e. Fema sîwahunne minel meseletî, ji xeynî va her sê devera xazûkî û dîlencîtî ya qemîsatu ey qemîsa, bi pêxemberê xwe dewam dike, ji xeynî va her sê mirova, ji va her sê devera de dîlencîtî, xazûkî, parsûkî suhtun heram e, heramek mezin e, gunhik, gunhik gelek mezin e. Ye'kuluha sahibuha suhten Xweyê wê, yanî ew qezenca dest xwe têxe, ew heram e û malê heram dixwe. Haşa wê çawa goştê berazê heram e, çawa haşa malê yekê te çi ji latkoyî bidizî heram e, ew jî heram e, xweyê wê daxwazîkê, ew malê dest xwe têxe heram e û heram dixwe. Rewahu Muslim, ev hedîsa ha Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 537 537 dibêje Ve an Ebî Hureyrete enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Leysel miskînu lezî yetûfu alen-nâsî terudduhu'l luqmetu we'l-luqmetanî we't-temretu we't-temretanî. Pêxemberê Xwedê dibêje, Miskîn ne ew e ku ber insana, ser insana digerî, yanî li nav insana digerî, vêca terudduhu'l luqmetu we'l-luqmetanî, Luqmeyîk yan du luqme xwarin wî vedigerîne. Yanî te luqmeyî du luqme xwarin danê yê got mala te ava yê vegera. Yanî wî qaneh dike. Luqmeyî didu wî qaneh dike yê miskîn ne ew e. We temrat we temretanî livek an du liv xumre xurme wî qaneh dike wî vedigerîne ev ne miskîn e. Welakinnel miskînellezî la yecîdu ğinen yuğnîhî. La la yecidu ğinen yuğnîhî ve la yuftanu lehu feyutesaddeqe aleyhî ve la yequmu feyes'elen nas. Lê belê miskînê heqîqî ew e ku yê miskînê heqîqî be ca mû lî bigerî û mû li wî bigerî û destê wî re bigire alîkariya wî bike yê musteheqê alîkariyê miskînê heqîqî ew e ellezî la yecidu ğinen yuğnîhî. Yanî Malîk welî nabîne ku feqîriya xwe berteraf bike, feqîriya xwe ji holê rake. Yanî feqîr e û miskîn e, mehtaciya wî heye, yanî tiştek welî nabîne ku miskînî wê feqîriya xwe, mehtaciya xwe ji holê rake. Wela yuftanu lehu, kes jî pê nizane. Manê me derdê xwe ji kesê re nabije, kes jî pê nizane, kî feyuteseddeqe aleyhî, kes pê nizane ku heta ku sedeqê bidinê, alîkariyê bikin, desta re bigirin, xêra pê re bikin. Wela yequmu feyeselun nase, ranabe ji sualê jî nake û xwezûkiyê jî nake û li mala xwe ye û kesê kes jî pê nizane halê wî, ha însanê hûlî bigerîne, mirovên hûlî hilxewêşin û ew ê dibikine pê bikevin ku kî hûlî li mehella hewa de heye, li dûra hewa heye, însanê hûlî bigerîne û destê wan re bigirin, sedeqe û zekat û malê xwe bidin wan. Belê, Muttefequn aleyh. Ev hedîse hem muttefequn aleyh e, Buxarî û Muslîm her dika li kitêba xwe de cih danê, hedîsî gelek gelek saxlem e. Em gihayî serê behsek nû, serê behsek nû, Babu cewazil exzî min xeyrî mes'eletin we la tetellu'en îleyhî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku yekê tiştekê bide mo, mo nexwestî. Mo nexwestî tiştekê hediyekê bîne bide mo. Yanî çavê mo ne. Min xeyrî mes'eletin bê sual te tişt te nexwestî û wela tetallu'an îleyhî pê pê wê ku çevê te li destê wî, çevê te ne li destê wî, çevê te ne li malê wî û tiştî ku welî te li aqilê te rojî derbas nebî vêca welî jî tiştê anî da te. Vê gelo mû vê kori mû ne mehtoc jî mû kori vê bistîne yan no? Ev caiz e ji ma re yan no? Ha, ev he dibêje caiz e. Behsa he derheqê cewaza vê meselê de ye. Yanî ev tiştê hûrî caiz e. Hedîsa 538. 538, An Salim ibn An Salim ibn Abdillah ibn Umar, ji Salimê kurê Abdullahê kurê Umer, yanî ev neviyê Îmamê Umer e, kurê Abdullah e û Abdullah jî kurê Umer e, Îmamê Umer e, ev neviyê Salim neviyê Îmamê Umer e, ji wî hatiye neqilkirin, An Ebîhî, ew jî ji bavê xwe neqil dike, ji Abdullah, An Ebîhî Abdullah ibn Umar, An Umer e, radiyallahu anh, ew jî ji bavê xwe, yanî Salim ji Abdullah, Abdullah ji bavê xwe û Xwedê ji hemiya razî be, qale, beje Îmamê Umer dibêje, Kane Resûlullahî sallallahu aleyh weseleme yu'tînîl eta'e, Pêxemberê Xwedê carna hin qencî bi min re kir, tiştik didan me, tiştên madî, feeqûlu e'tîhî men huwe efqeru îleyhî minnî, got min goto ya Resûlê Xwedê, deyik welî ji min feqîrtir, ji min mehtacoyîşa min bêhtir. Min hûrî digote, feqale, Îmamê Umer, şey, Pêxemberê Xwedê gota me. Îmamê Umer dibêje, Pêxemberê Xwedê hûrî digota me, Xudhu îza caeke min hadel malî şey'un. Eger ev malîk hûlî hat ji te re, yanî yekê malîk hûlî we heçku niha ez didim te malekê, malîk hûlî hat ji te re, bistîne, bistîne. Ve ente xeyru muşrîfin wela saîlin. Çimku te nexwestiye û çevê te jî nemaye lî. Te çavê te neliya û axwazî peyamberê Xwedê bida min. Tu tiştê hûrî nakî. Qelbê te rojê derbas nabe û tu naxwazî jî bêje tiştê hûrî hat ji te re bistîne, bigire. Fexudhu wî ji xwe re bistîne. Fetemewwelehu fe în şî'te kulhu bixe bin milkiyeta xwe de, bike malê xwe, te bi vê bixwe, te vê bixwe, te vê li xwe xerc ke. We în şî'te teseddeqe bihî te bi vê jî bike sedeqe. Do te ti jî de yekî de yanî lê belê bistîne çimku yekê do te tiştî hûrî do te bist nebije min avê. We mala fela tutbi'hu nefseke heke veja tiştî hûrî nehaş te ra bila çevê te nemînilî çevê te nemînil destê filan kesê destê xelkê xwezî tiştî bida min malik bida min qencîkê li min ra bikira filan welî neke. Qale Salim Vêca Salim dibêje ev ê ev hedîse her neqil kirî, Fekane Abdullahî la yes'elu eheden şey'en, Abdullahê kurê Umer yanî dibêje bavê me Abdullah ti tişt ti kesê naxwesta, wela yeruddu şey'en u'tiyehu, tiştik behta jê re jî red nakir, nagota bibe min navê filan werî jî nake, Muttefequn aleyh, ev hedîse muttefequn aleyh e, Buxarî û Muslim her dika vê re li kitêba xwe de cih danê. Dersa me bila vê de bisekine. Heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.